Silav, ez Araz im kar dikem digel dezgehê Sît. Ev vîdeo hate çêkirin bo hemî karmendên tenduristî li Herêma Kurdistanê. Eger te vê bizanî ka dê ça nîşanên nexweşiyên derûnî destnîşan kê, dê ça îhalekirineka dirist key bo xizmet bo wergirtina xizmetguzariyên derûnî, hîn şên sehkene vîdeoya me ya êkê. Bît hindek kes hebin nîşanên derûniyê sivik lef hebin, ev kesê henî pêdivî naket em rewaneyê şarezayekî derûnî bikên bo wergirtina piştevaniyê. Bît jî ev kesê henê te rewane kiribîtin. Lê eger te vê tu bi xwe rastewxwe harîkariya vî kesî bikey, di vî vîdeoyê de em dê behs li wa pêzan nakeyn û dê bi we bine jêder ku di hîn şên mifayê jê bîn û demê harîkarîkirina va kesên henê de. Ew jî harîkarîkirina atifî ya ku ji xwe re girîngtir anku harîkarîkirina sozî. Demê mirov tûşî fişarekê dibît an xemekê dibît, mirov pêdivî hindê ye ku yek di mirovî bigehît ku guhdariya mirovî biketin. Di atifî de du xalên girîngê tên ew jî îstîma û îstîcabe anku guhdarîkirin û bersivdan. Di va xala de va her du xala de em dê bi wedeyê diyar kirin ka guhdarîkirina dirist û bersivdana dirist bi çi şêwaz e û bi çi şêwaz tê kirin. Eger em bêhên behs li guhdarîkirinê bikin, ew jî ew e mirov hewl bide xalayekê di reftarê di kesî bigehîtin. Pisyarê jê biket, giringiyê pê bidetin, girîmana li ser barodoxê wî nedanîtin, mirov Pisyara rewşa wê biket tu çi rewş day, bi şêweyeke sanehî pisyarê jê biketin, te kesek heye harîkariya te biketin, li ser rastê xêzanê, li ser rastê kesayetî wek heval, kesek heye piştevaniya te biket, çi guherîn di reftarê te de dirust bûye. Ev e xala yekê, hewl bide baş tu wî bigehîtin di reftarên kesî. Xala duya hewl bide hemî girîngiya xwe pê bidetin, taybetî Şilayê mela mehên ser û çava ve an çavêt mirovî dirist ser kesê bin û kes dirist hest pindê biket mirov yê mutaat fediya. Xwe dîr bixî ji bikarînana mobaylê yan kompûterî hewl bidet mobayla xwe bêdeng biketin. Xaleka dî ew e hewl bidet jîngeheka dirist û ya bêdeng bo kesî destnîşan biket anku kes daymen hewl hez ketin li wî cihî derbirînê fişara xwe biket cihekî bêdeng bît ev kesê henê nehête qet'ekirin anku birîn. Her wesa guda ku yê mirtah bît û bê tirs û û bi silametî derbirînîş fişara xwe biketin. Mirov pisyarê jî biketin tu tu li vêrê aramî an ne. Hal det cihekî aram û yê parastî û yê mirtah bo kesî destnîşan biketin. Xaleka dî em dê behs keyn ya xala duyê harîkarîkirina sozî de anku dema atifî ew jî bersivdan e. Bersivdana me dê çay bo vî kesî. Harîkarîkirina Mirovî lazim ya waqeî bîtin û ya lojîk bîtin. Mirov xwe dîr bê xîş dana peymanekî an an we'dekî bi vî kesî ku ku ev kese henê hizir bike dê bi vê we'dê bi vê peymanê fişara wî kêmtir bîtin. Ev henê tiştekî xelet e mirov hewl dat xwe jê dîr bêxîtin ji vî tiştî û bo kesî dede diyarkirin ku tiştekî normal e arîşe çêdibin fişar çêdibin tiştekî dirist e tu hest du diliyê bikey tu hest fişarê bikey. Xaleka dî ew e pêzanînê dirist dede kesî. Xwe dîr bê xîç ji dana pêzanînê xelet bît ev kesê henê di vî barodoxî de pisyara hindê ji mirovî biketin ka ev barodoxê esê de çawa ye. Bît mirovî hemî pêzanîn nebin li ser hemî tişta. Mirov bêje de kesî ez neşêm pêzanîneka xelet deme te ser vî barodoxê tu tê de. Ev henê jî bo bo vî kesê henê dede diyarkirin evê vê rewşê de. Xaleka dî ew e destxweşiyê li şiyanê di kesî biketin û xwe dîr bêxî ji barawirkirina vî kesî digel kesekê dî. Bî demê fişar dirist bin mirov hemî gava hewl bidet nimûna bo kesî bînîtin bîjtê bît ev tiştê henê hemî gava neyê dirist bit û yê xelet bîtin. Taybetî eger kes kesekî neyê taybetmend bît di warê derûnî de. Bêjî te kesî arîşe gelek kes hebûn arîşê ton şêta mastir bûn. Bît ev kesê henê pitir hest fişarê biketin. An arîşa wî hest hest pê biketin ku tu yê arîşa wî biçîk dikey. Xwe ji vî tiştî dîr bêxîtin û bo wî bide te diyarkirin ku ev barodox tê de tu yê bi zehmetî û tiştekî normal û asayî ev barodox tê de. Em dê nûke behs li hindek behreyên xwe guncandinê keyin an ku meharat teqil. Ev jî hindek xala pêk ditin. Dê li ser şaşê lîsteka hazirên behreyên xwe guncandinê bo we diyar bît hîn şên li ser şaşê wa wê lîstê hemiyê bixînin û û mifayê jî wergirin. Ew jî xalayek ew e rotînekê bi xwe bidanît ku bi vegerî te jiyana xwe asayî û hest bi rotîneka dirist biketin ku ev rotîna henî karîgerî li ser fişara wî dirist biketin û çi li ser rastê tiştên tiştên bi sanahiyeke em jî behs bikin wekî xwarin û vexwarin. Xewa xwe van tişta tenê rêk bixî û gelek tiştê dijî kê tên. Xala duya we hez, gelek giringî bide hez û arazûyên xwe. Hemî şewa, hemî gela rengên hez û arazûyên tên dê lîste bûwe li ser şaşê hête diyarkirin ku ew çi hez û arazû ne. Xaleka diya we istirxa anku xwe hêdîkirin anku xwe aramkirin dibûwe ew pêzanî ji hêne diyarkirin ka istirxa çi bi xwe vedigirîtin û mirov di çaşê mifayê jê wergirîtin û piştrast bin evê jî karîgeriya heye ku fişar dê kêmtir lê ser mirovî. Rahênan û werzişkirin eva henê jî tiştekî gelekî giring e mirov hal det rahênanê biket werzişê biketin dê werziş û rahênan dê wekî bijin fişara mirovî de xwarê û dê rewşa mirovî berev başî ve bit. Çêdibît mirov ne Eger kesek pêdivî bû ku dezgehê sît harîkariyayê biket pêvî şarezayekê derûnî bû. Dezgehê sît rahênana pêşkeftî derûnnasên xwe kiriye ku bişên çareserî û serederiyeka durist bo van kesên henê dabîn bikin. Lîsta pêzanîna di peywendîkirinê bi dezgehê sît di li ser şaşê de diyar kirin û em hez dikin ev vîdeoya henê bîte cihê mifay bûwe û ew mifa jê dît bîtin û bimînin di xêr û xweşiya de û spas bûwe.